Omar piştî ku bû xelîfe ewel tiştê ku dest pê kir ev amirê xwe yê zalim hemî ezil kirin. Waliyê xwe yê zalim hemî ezil kirin. Û yek jî jî ew saltanet û ew îhtîşama ku xulefayê Emewiya pê ve meşxûl bûn, ew saltanet jî ew heşmet jî terk kir. Hinek özel hespê wa hebûn, özel lîbasê wa û özel kursiyê wa hebûn, hemî dîsa vegerandinê xistine Beytulmala Müslümana de û qisecesê ti irtîbata wî bi Emewiya re tune bû. Ancak xeyn ji Umar pêştir baş xwe re nizanîbû. Yani wê damara wê xwîna Umar tesîr kirbû têde. Bi Umar îqtîda dikir, bi Emewiya îqtîda nedikir. Cariye cariye zehf bûn. Hemî azad kirin şiyana mala bavê wa ku her kes serine mala xwe. Mezalim hemî dîse red kirin. Û ev meclisê wek ya Qeyser û Qeyserê Rom û yê Fursê wa ev saltanetê ha jî hemî dîse îptal kirin. Hemî vegerane Beytulmalê. Ji malê xwe jî, ji eqarê xwe jî derket. Malê xwe hemî, eqarê xwe, varlixa xwe hemî da Beytulmalê. Heta zêr û zegerê pîreka xwe jî xiste Beytulmalê de. Zêr û zegerê heta ji pîreka xwe re dibêje dibê vêga ev barê hayê xilafetê kete stûyê min de teklîfekî min eger ku tu bi min re sebir bikê û tu dawa mêraniyê li min nekî tu dawa nebe ez pîreka xelîfe me normal li ser vê feqîrî û zuhda min sebir bikê ser şava bi min re were lakin ku tu dawa Huquqa li bikê filan ve van normal îdî ez ji însaniye heta ji zilamtiyê jî ez ê bikim. Hingî ku barekî giran e ez nikarim bi pîreka re jî meşxûl bim. Pîreka wî jî zehf salîhe ye dibê bi her tiştê te re ez bi te re me heta malê xwe jî jê re feda dike xeşrê xwe hemî teslîmî beytulmalê dike razîbûna Xweda re. Zuhda wî gihaşte derecekî wisa ti zahid nikarin bêjin bê em weka Umarê kurê Ebdulezîz zuhda me heye. Heta razîbûna Xweda lê bê dibê roja înê carna ji mêja cumuê texîr dibû. Jê re digot çima tu texîr dibê? Got wela gumlekî min î tenê heye, kirasekî min î tenê heye, ez dişom rojê îne carna zû ziwa nabê. Êdî el hêviya ziwabûna î dibênim heta ku ziwa dibe el xwe dikim ez têm. Yani demek ki xenç kirasekî pêştin ser vücuda î nemabû. Heta wextê ku dikeve ber wefatê de razîbûna Xweda lê bê. Gumlekî ser vücuda wî tenê heye. Bûrayê wî tê ji xwe xwe re dibêje dibê gumlekê Omer de gişka qirê jî bûye. Ew jî dibê tamam birayê min. Roja dîtê dîsa eynî ew gumlek qirê jî li ser e. Bê xweha xwe re dixeyîdê Vê xelk tê ziyareta wî bi qirêj, gumlekê wî bi qirêj e. Meyzênê ku yê qelbê xwe xwe bihêlê, jê re dibêje dibê ka were nêzîkî min, di guhî de mijûl dibê. Dibê bela xwe ji xweha xwe veke. Ez qesem dikim zatê Xwedê ser rûyê dinyayê de ji vî gumlekê min pêştir gumlekê min tinin. Êdî sabir bike ez mirim çawa ez mirim hênû bişon. Bişon û hediye bikin ji vî cîranê me re yekî ku muhtac e. Ez ez dixwazim çawa ez tazî hatime dinyayê ez tazî jî ji dinyayê herim. Ez tazî ji dinyayê herim zuhdekî wî wî awayî hebû. Ti kes nikarê zuhda va însana bi cî bêne. Zahid hebûne ama ev ev zirwa zuhdê de bûn. Ev zirwa zuhdê de bûne. Dibê nefeqê wî günlük du dirhem bûn. Ancak ji memûrê xwe re maaşekî baş dawa. Ji bo ku memûr diziyê nekin, ji bo ku şepirze nebin, tevî ihtiyaciyê we ya esîl temîn dikirin. Heta dibê gava misafirî hatibane ew çira ku zeyta beytulmalê ji zeyta beytulmalê ew çira pê xistî ji bo ku ji neîşê dewletê bûye şexsî bû ew çira dimirand û ji nefeqê xwe ji hissa xwe pê têxist razibûna xwe da lê bê. Eger ku ev zuhdayî mezin tune bane ji xwe nikarîbû xwe xilas kê ji vê modern heyata ku hingî çunku paytext Dîmeşqa Şamê bû. Paytexta wî Dîmeşqa Şamê bû û ew Dîmeşq jî di dinyayê de jê di hedaretê de bajarekî weke yê Dîmeşqê ku gihaşt û zirwêt hedaretê de jî tune bû. Her îmkanat hebûn. Ê ne bi vê zuhda xerîb bane nikarî bi xwe ji vê wayê xilas kir. Heta emrê zuhd ne xasî bi tenê bû, emrê va waliyê xwe wa jî dikir. Digot vê heta ji we hebe li ser xwe bêxine tengasî, lê belê ser însanê xwe tabi'ê xwe bêxine ferahî. Heta Waliyê wî Medîna Munewwer Ebî Bekrê kurê Muhemmedê kurê Emrê kurê Hezm rojekî mektûbekî jê re dişênê dibe wela îhtiyaciya me bal ew ka ve heye kaxeta ve heye qeratîsa ve heye û em dixwazin ji Beytulmalê hinek ödenekî ji me re bişênê ku em ji xwe re ji bo îhtiyacê Müslümana bera ew kê me hebin, defterê me hebin, bera ji bo ku em şepirze nebin. Cewaba ku çînê dibê Müslüman dibê va qelemê xwe va qelemê xwe ew bikin, fazla înce bikin. û kaxetê xwe jî siq nivîsa xwe jî hûr û siq binivîsênin. û gelek ihtiyaciya bêxne sehîfekî de. Gelek ihtiyaciya bêxne sehîfekî de heta ku malê ümmetê daye nevê her ne iqtisadê her ne iqtisadê bi vî awayî dewlet zengîn kir razîbûna Xweda lê bê. Divê gereke jî wisa bê ha bi vî awayî bûne xelîfê Raşid. Bûne xelîfê Raşid. Xeyj wî jî ne bi îdare û sewqê tenê ve meşxûl bû, bi dawa İslamê ve jî meşxûl bû. Bilazerî Futuhul Buldan de dibê Umarê kurê Abdulezîz mektûb şiyande bal milûkê Hindê ve dawa wat kir bal İslam û bal taat ve. Ama ew jî pê hesiyane bê çiqa însanekî adil bûye, çiqa însanekî bûye. Rabûne di bin tesîra mektûba wî de jî, dawa wî de jî mayene, milûkê hindê Müslüman bûne. Heta navê xwe jî degîş kirine, bi navê Ereba, navê Ereba li xwe dayîne. İsmaîlê kurê Ebdullah Ew jî walî kîwî ye li xerbê bîladê xerbê dibê mesulê jûr yanî waliyê wî re çûye bîladê xerbê ancak însanekî qenc bûye. Dawa ehlê berber ji ware tê gotin. Bal İslamê vekirine Umarê kurê Abdullah jî mektûb ji ware şiyandiye razibûna Xuda lê bê. Wextê ku vî İsmaîlî mektûba Umarê kurê Abdulazîz ji wa xwendiye ji ware xwendiye dîse bin tesîra mektûbê de zehmane eglebê ehlê xerbê bi wê mektûba Umarê kurê Abdulazîz Müslüman bûne.